Berxwedêrên Bendava Tişrînê bi meşekê li ser bendavê hêzên Qesedê silav kirin û êrîşên dagirkeriya Tirkiyê şermezar kirin. Berxwedêran diyar kirin ku ew ê heyanî nefesa xwe ya dawî ji bo parastina bendavê li ber xwe bidin û xwîna şehîdên xwe biparêzin. Bi tilî û govendê careke din helwesta xwe li hemberî dagirkeriyê û çeteyên wê nîşan dan. Em bi hev re li vê guhdar bikin û temaşe bikin bê çi gotin û çi dîlan gerandine. Ema em jî dibêjin em ne însanê berê ne bi rastî. Em îro em jî dibên heqekî me jî hey di dinê de em jî bijîn wek însana. Û em ê dawiyê jî em dibêjin mila dewletê Tirkiyê baş zanibe îro em ê li wecihê û li riyê dewleta Tirk bisekinin, em ê heqê xwe biparêzin û xwînê şehîdê xwe biparêzin û qesedayê me em ê li pişt qesedê xwe bin û li kêlek qeseda xwe bin û em ti carî li dû qesedê xwe venagerin. Em hatin li bendava xwe. Ev bendava ya me ye. Em dev jê bernadin. Yanî hetanî dawî jî çi ji me bê xwestin em ê bikin. Mesaja min ji dinyayê giştkî re. Ev bendava ya me ye û em ê li ser bin û heya mirinê jî em ê li ser bin. Û her bijî Qesede û her bijî YPG û YPJ em li pişta wan in.